Emîre Edîb Cuma zarokeke 10 salî ye, nexweş e, nikare bimeşe. Emîre dibêje ew gelekî diêşe û gelek rojan ji ber wê yekê nikare raze, nikare biçe dibistanê, nikare weke zarokan bimeşe, bixwe, vexwe, bilîze. Dixwaze sax û selamet bibe, weke hevalên xwe yên din zarok zaroktiya xwe bijî. Dayika Emîre Evîn Ocê ku dibêje wan emeliyatek li Sûriyê ji keça xwe re çêkirine, lê emeliyat bi ser neketiye û operasyon, neştergerî, niha pêwîstiya wê bi neştergeriyeke din heye, lê dibêje li Sûriyê neştergeriya wê çênabe, divê wê derxin derve, îmkan û derfetên wan jî tune ne ku wê keça delal ya biçûk bibin li derve emeliyat bikin. Navê min Mîra Edîb Cuma ye, emrê min 10 sal e û ez ez nexweş im. Ez nikarim meşim û ez bavê min racime û min dibe medresê. Ez carna dirim rojê nexweş bim ez narim. Ez dixwazim rehet bibim, em ne bavalê xwe bigerin, ji xwe re bavalê xwe ware bim, bilîzim. Ez ez nexweşiya xwe ez pê gelkî diêşim û ez diezim pişta min gelkî diêşim. Ez gelkî yanî ez gelkî diêşim. Ana pişta wê vekiriye. Pişta wê hemû dilfiqerî ne bi hev ve yê wilo vekiriye. Darûrî emelî jî bo wilo gelek meşakilê wê iltîhabat pêr çêdibin, timî yanî rehet nabe. Cîhaz serê wê de yê. Yanî dextor dibêje ev emeliyayê gelkî nacih li Elmanya divê li ji derve bi li vê de çênabe. Ji ber emeliya ewilî me tehde lê kir me li vir çêkir. Yanî gelekî tehde lê hat û ev taqimê hanê tune li vir ew yanî Tiştan xas jêr divê. Ez Evîn Ûcê me, ez ca Emîra me. Emîra berî 10 sala çêbû, ew zaroka mî mezin bû, ew ewel zarok bû ji min re çêbû, piştayê qîlê Suhaiyê bû. Me emelî kir, emrê yanî ew du saeta tenê li cem ma û rast em birin. Birin ji bo emelî bikin. Du roja me heta emelî kirin. Textor yanî gelkî xwe da valî valî ji bo nexweşiyayê goyê nûna eyîş û wilo û elhamdulillah nesîb e. Emelî kirin pişt ewilî nigê wan dileqiya. Piştî wê piştî emeliyê nema leqiya. Doktor goya ema wê nû dîn bibe ya yê meşlûl bi ya yê here. Elhamdulillah yanî meşlûl ma e bes wekî din eqlê wan temam bû. Ez Safa Siya me û ez dixwazim rehet bibim ji bo ez nava valê xwe ez ji weke valê xwe bim herim û bêm û ez bi wa re bim û ez bi wa re bilîzim ji bo wilo ez dixwazim rehet bibim.